Hejmara heftan ya rojnameya Rêbaz duh şemiyê hat çapkirin bi hejmarek babetên nû yên leşkerî, siyasî û rewşenbîrî hat belavkirin. Dirûpela yekem de ji rojnameya Rêbaz gotarek dibin sernavê Barzanî cihê giraniya biryarê ye li ser asta Kurdistanê û Iraqê bi pênûsa nivîskar Fedwa Hesên hatiye nivîsandin. Ew gotar behsa xebata Serok Mesûd Barzanî di ber miletê Kurd û Kurdistanê de û cespandina destkeftinên Kurdî yên dîrokî dike. Herwiha gotarek ji aliyê sernivîserê rojnameyê bi navê Leşkerê Roj hêviya serkirdeyetiyê û millet berev dewleta Kurdî ve hatiye belevkirin. Dirûpela duwam de gotarek derbarê nirînên rewşenbîrên Kurd li ser nîzîkbûna tevgera Kurdî li Kurdistana Sûriyê hatiye belevkirin. Dirûpela sisiyan de du gotarên dibin sernavê Iraq hewara xwe digihîne Serok Mesûd Barzanî û gotarek derbarê rewşa Kurdistana Sûriyê cihê xwe dirûpelê de girtiye. Dirûpela çaran de babeta girêdayî rewşenbîriya pêşmerge bi navê rewşenbîriya leşkerî û fikrî serbarê helbestekê hatine belevkirin. Dirûpela heştan de ya rojnameya Rêbaz behsa Pakrewan Beşîr Yûsuf Ehmed ku bi navê Raed Hogir dihat naskirin, herwiha pêşmergekî binîndar bi navê Xişman Mihemed Şahîn kiriye, ji nêzik ve behsa kesayetiya wan dike. Rojnameya Rêbaz rojnameyeke leşkerî, siyasî û rewşenbîrî ye, nîv mihaneya ji aliyê rêxistina roj ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve tê derxistin.